Partiya Demokratîk a Gelan HDP bi bernameyeke mehane dest bi çalakî û xwenîşandanan dike. Di vê çarçoveyê de di hilbijartiyên HDP di pazdeh hezîranê de ji Culemêrg û Edirneyê bimeşin Enqereyê. Di meşa ku dê 5 rojan berdewam bike de di hilbijartiyên HDP li bajaran bi rêveberên sazî û rêxistinan re hevdîtinan pêk bînin. Parlamentera HDP ya Mêrdînê Pero Dündar got HDP dê têkuşîna aştî û demokrasiyê berdewam bimeşîne. Ev meşa me yani meşa ji bo got rê û rêbazê gol hemberî demokrasî hatine girtin, ev êrî şevê iktidarê tên kirin, yani îreşê ser civakê ser partiyê me ser partiyê dinê muhalif em dixwazim tune bikin. Ev meşa me ji a HDP jî ew ji berê vê ji me vê tekoşîna xwe dikin. Li belekî ev din me bûn ev mixabin ev nexweşî ji ber gov me nexwestem civaka xwe têxin rîskekî wisa cuda. Hevserokên HDP Mithat Sancar de ji Culemêrgê û Pervîn Boldan jî ji Edirneyê meşe bidin destpêkirin. Hevserokê giştî HDP Mithat Sancar got ji ber ku hevserokê HDP'yê berê Selahattin Demirtaş li Edirneyê hatiye zindanîkirin û parlamentera Culemêrgê Leyla Güven hatiye daxistin, Culemêrg û Edirne ji bo destpêkirina meşe bijartine. Li gorî bernameya HDP di hilbijêrên wan û rêveberên partî û rêxistinên hevgirtiyên wan di nav meşe de cih bigirin. Berdevga tevgera jinên azad TCA Ayşe Gökhan dibêje jinên hevkarên wan rastî tundiyê tên û evên jî bi rengê binefşî di nav meşa HDP de cih bigirin. Ji bo ku îro hemû hev serokên jin girtîne. Wekî Gulten Kışanak, wekî Aysel Tuğluk, wekî Nurhayat Altun, wekî em bêjin hemû ewên têda yên hevserokê jinin. Ama êrîşên ku li dibin bi taybet li ser jinan dibin. Di vê meşê de em wek tejeyê heta dawî ji bo demokrasiyê, ji bo hekevî, ji bo azadiya jinê em ti carna paş da gav navêjin û em têdan. Radarên HDP amaja dikin ku bi daxistina mafê parlamenterê wan û ji kardûrxistina hevserokên şaredariyan û danîna qeyûman û girtin û binçavkirina siyasetmedar û rêveberên partî û rêxistinên hevgirtiyê wan tê xwestin ku rêya siyaseta demokratîk li HDP were girtin. Lê ewên dest ji siyaseta demokratîk bernedin. Di 15 Sibata 2019 de di sedrojiya greva birçîbûna Leyla Güvenê de HDP xwestibû ku ji 15 bajaran bimeşin Diyarbekirê. Lê vê demê hêzên ewlekariya rêya meşê nedabûn. Di 15 hezîranê de gelo dê rêya meşa HDP'ye were dayîniyan na ew nediyar e. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.